Demeke serinc li ser biryarên Dadgeha Federalî heye temaşevanê ji heta heger em bişopînîn di nava pêkhatên Şîeyan jî de ku xwe bi piranî dizanin û bêguman hikûmet ji wan e bû nimûne çarçoveya hevbendiyê û Teyarê Sedr. Teyarê Sedr dibêje gelek biryarên vê siyasî ne û her biryareka ev dadgehe derdike yekser bêguman çarçoveya hevbendiyê qebûl dike û her biryareke ku red jî bike ew jî red dikin. Henî ev e hinekî cihê serinca çavdêrên rewşê ye bi rastî. Gelo li Iraqê fiilen hemû dam û dezgehên Iraqê yên fermî li gor destûr û yasayên berkar bi rê ve diçin? Yan bêguman xelfil kewalîs kesayetên din yên menewî hene biryarên siyasî û li gor hevrikiya xwe derdikin? Doktor Yosef Mihemed mamostayê zanîngehê li Duhokê mêvanê min e. Em ê hinekê ser vê pirsê biaxivîn. Belê doktor dem baş. Ewa li Iraqê berdewam dibît. Eger em bêjîn bo nimûne li Iraqê destûr heye. Di heman dem de komeke yasayên berkar heye. Erk û maf û desthilatên hemû dam û dezgehên cuda destnîşan kirine bi taybetî sê çar serokatiyên Iraqê. Ewa tu dibînî di waqî de fiilen ev hemû dam û dezgehe li gor destûrî û li gor selahiyetên xwe tev digerin. Yan fiilen bandoriya siyasî û biryara siyasî û ew hevrikiya ku li gora pana siyasiya Iraqê heye ku germe tesîrê li ser diket? Spas dest xweş. Bi rastî jî ku hemî muesesatên Iraqê pitiriya wan bi madeyên destotrîk kar dikin yan jî hindek bendê yasayî hene. Wek Mehkema Bilind a Iraqê jî yek ji wan muesesa ye ku bi destorî hatiye diyarkirin ku di jimara sîha 2005 hatiye diyarkirin û taybetî destûrê Iraqê madê 94 amaje pê diket ku hemî muesesatên Iraqê pê mulzem bin bi biryarên Mehkema Bilind a Iraqê. Bes aya pisyar ew e Mehkema Iraqê ya serbexwe ye yan jî formeka siyasî xwe vegirtiye. Tu çawa dibînî? Ya serbexwe ye an ne? Doktor ev e cihê serincê ye. Ne nexêr bi hiç şêweyekê bi hiç şêweyekê ya serbexwe nîne. Hemî muesesatên Iraqê Şêwazê xwe ya sayî teqrîben derkeftîne. Ji ber hindê jî ku ev e jî bîte egerê têkdana yan jî alozbûna rewşa siyasî ya Iraqê. Mehkema Iraqê taybetî ew kandîd yan ew kesên serokê wê û heta endamê wê bê piştevaniya layenên siyasî yên Iraqî neşên bibine endam tê de yan bibite serok tê de. Her gava ev kese jî bûne şiyan vî postê werbigirin yan bibine endam tê de ekîd dê piştevaniya vî layenî kin ta raddeyekê. Ya ew nahate zanîn ku ev dadgehe dadgeheka siyasî ya musteqil bît û heta noke jî ev lêdwana Sadrî day ku Mehkema Bilind ya Iraq ya serbexwe nîne fiilen jî ew gotina wê ya cihê xwe de ye. Belê, eger em behsê bi pêşhatekê bikin, bo nimûne Meşhan Ciborî parlamentarê Sunniyan e. Beriya niha çendîn xola parlamentar bûye, hîç pirsgirêkek nebûye û hîç sikalayek li dijî nehatiye bilindkirin. Lê li vê dawiyê weke hindek çavdêr dibêjin ji ber ku daxuyaniyên çapemeniyê dane di berjewendiya bo nimûne ev hevpeymaniya rizgariya nîştîmanî da bûne, di berjewendiya hind kandîdan da bûne, Dadgeha Bilind a Federalî biryar daye ku mafê parlamentariyê jê bistînîn. Heta eger em bo mijara neft û gazê ya Herêma Kurdistanê bên gelek pirsên din bên heta projeyasayê asayîşa xurakî li Iraqê jî. Enî gel û serinca te jî ser hindê de ye Doktor eger enî bi hûrtir bo me şirove bikey. Fiilen ev dadgehe di vî çarçovî de biryareke siyasî daye li dijî neyarên wan aliyên siyasî ku piştevaniyê dikin yan jî biryareke mantiqî ye. Hemî biryarên Dadgeha Bilind ya Iraqê ya nûke cihê gumanê ne. Taybetiyên ev biryarên den dijî take kesa yan jî kesekê dê berjewendiya de nebîtin. Eger bi vî şêweyê biçîtin Dadgeha Iraqê yanî gumanên sîstemê siyasî Iraqê jî diketin. Nûke sîstemê Iraqê siyasî Perlemanî ye. Eger bihêt û dadgeha Iraqê li ser hemî keysên siyasî zal bît û musayter bîtin ev e dibî degerên dê ku şêwazekî niyê siyasî li Iraqê derkeftiye. Şîne nîzamê perlemanî dibîtin nîzamekê dadwerî û yê yê pitir yê. Ku ev mehkeme rolê xwe bigirîtin. Ev dibîte eger hindê ku aloziyeka mezin di nav Iraqê de peyda bît. Çunke her keyseka berjewendiya layenekî siyasî de nebîtin, taybetî yan jî layenekî siyasî herêmî nebît yan jî berjewendiya Îranê de nebîtin ev biryarê tenê bihête dan. Ev ke ev ev mehkeme eger bihêto hindek berbest yan hindek rêkarên Dijî vê rek vê dadgehê nehête danan, dibîtin hemî qerarê vê dadgehê gorey berjewendî hindê layenên siyasî bêne danan û hemî bi qerar dijî layenekê dî bin. Yanî ku ev dibînîn û ke perlemanê Iraqê neşêtin daniştinê pêk bînîtin yan jî serok serokê komarê diyar ket. Ev jî xir zivirî te ve bû wêk aloziya beşekê ji wê ku wê aloziya dadgeha bilind diyar kirî. Belê, taban evê gelek pêwîst e mirov ser rastî mijara Dadgeha Federalî weke te gotî ev dadgeh û ev dadwerên di nava dadgehê de gel û çawa hatine destnîşankirin. Ewa cihê serincê ye diktor yanî her biryareke li vê dadgehê derdiçî ne ev biryara tête temîzkirin ne tête radkirin pêwîst e bête bicîkirin. Heger em behsê çawatiya bicîkirina biryarên dadgehê bikin. Madê 140 kem bo nimûne. Beriya du sê salan skala hebû ku ev madekê destûrî ye lê bi ser ve çûyeyek ispayer bûye. Dadgeha Federalî biryar daye ku ev madde tef'îl e û ektîv e û pêwîst e bête cîbecîkirin. Lê li ser erdê dam û dezgehên Îraqê nek ev madde cîbecî nekiriye belku ber û vajîya vî maddî teamulê dikin siyaseta te'rîbê berdewam dike. Di heman dem de behsê mijara neft û gazê kiriye Herêma Kurdistanê ku ne yasayî ye. Her zî jî dam û dezgehên hikûmetê û aliyên baladestên Îraqê kevne xwe û bi taybetî aliyê şîeyan çarçoveyê hevbendiyê pêwîst e ev biryare bi lez û bez bête bicîkirin. Yanî ev dufaqîye, ev îzdîwaciyata çawatiya cêbecêkirina biryarên Dadgeha Federalî jî hene. Yanî tu serinca te bo vê yekê çi ye? Dadgeha Federalî wek wekî çekekê ye teqrîben haliyen ew dijî Herêma Kurdistanê jî tête arastekirin. Dadgeha Federalî ev qerarên dayîn Ekîd serbexwe nedayîne jî araste kiriye Dadgeha Iraqê va qerarat bidetin we şert derbarey madeyê 140 der madeyê 140 tenê Iraqê ve girêdayînî ne yanî bîtin Îran miariz bîtin bo cêbecêkirina wê Tirkiya miariz bîtin bo cêbecêkirina wê ev made madeyeke formeke herêmî û navxweyî jî bi xwe ve girtiye. Dîtina min de yanî nahêtin her biryareka mehkema dadwerî bidetin, taybetî derbarê Herêma Kurdistanê bihêne cêbecêkirin. Çunkî birya ev rêkeftinên derbarê neftê ya yan derbaskirina neftê Herêma Kurdistanê bo cîhanê ne tenê şêwazekî navxweyî ya Iraqê girtiye ku çink bîtin jî hindek layenên herêmî û eqlîmî jî yê duelî jî tedaxulê vê biryarê de bikin. Salehînînê ev biryare ji li Herêma Kurdistanê bête cihê kirin ve dibîtin hindek danûstandin bêne kirin yan hindek têgihiştin bêne kirin bes bi hîç rengekê nayête cêbecêkirin ev mehkem ev biryara Mehkema Bilind ya Iraqê dayî derbarey neft û gaza Herêma Kurdistanê. Belê, helbet serinca Herêma Kurdistanê ji ser heye ku ev biryar biryareke siyasî ye, ev biryara girêdayî bû vê hevrikiyê çatiya pêkînana hikûmeta Iraqê û dirustkirina hevpeymaniyan. Kewata Doktora, weko tu dijî dibêjî eger Dadgeha Federalî bi vî awayî teamulê biket, bi vî awayî serederiyê biket, ji aliyê hind aliyan bû dijberiya hind aliyên din têne bikarînan. Tu zanî jî hevrikiya siyasiya Iraqê û tumûhên deselatê li Iraqê di gupîtke xwe de ne. Her tiştekê bi serê yeka dutînin bi vê bi kursîkê. Kewata weke tu jî dibêjî tedaxulatên dadgeha bilind di nava van hevrikên siyasî de biryarê nê li gor berjewendiya aliyekê be dijî aliyekê din be. Wê rewşa Iraqê berev kî ve çît gelo? Rewşa Iraqê vî şêweyî nabît yan dibêtin ev hemî bi hindê ne ku hikmeta dahatî hindek layen ku hindeka vîto ser hindeka yên taybetî Sadr hind vîto li ser Malikî û ev layenê girêdayê Malikî ve heye. Ev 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 biryarê mehkema bilind jî xirj bi hindê ne ku ev Tenazilat taradayekê bû bi ê ku du bihêne kirin ku ev layenên ku vîto ser heye ew jî divêtin tumuh heye beşdarî di hikûmetê de bikin. Ew danpêdanê wan rêja kursiya nakin ê wan birî. Ew xwe dibînin hêzeke ji dervey şer'iyeta hilbijartina. Pîver nîne çend kursî kînayne yan çend deng kînayne ew çarçovê hêzek yanî piştevaniya herêmî û taybetî Îranê bi xwe dibînin û em. Divêtîn karteke fişarê bîn û beşdar bîn hikûmeta dahatî de. Teqrîben heger bihête hikûmeta dahatî de bihête çar bihête pêkînan yan kêşa navbera van hêzên siyasî de ser dabeşkirina postên hikûmeta dahatî de bihête çareserkirin. Ekîd ev qerarên mehkema bilind jî belkî wekî xwe nabînît bîtin hema perdeyek ser bête danan bêdeng bîtin. Belê Diktor êdî em ê rewşê bişopînin ev Iraq tu zanî welatê qederê ye bi zanî ka dê çi biqewimî digel û Diktor Yosif Mihemed mamosteyê zanîngehê li Duhokê rojeke xweş.